طبعا الدولة السويسرية هي صديقة للشعب السوري وكانت يعني دائما هي عم مهیرو د مراسیما و کرنه ده گوت کو سوریه خودی دزگهین خودی ویزیون و پلانک برفره هاوجینه. جبو دزگه و سکتورین دولتا سوریه ین کو د شهر 14 سالیه جعالی رژیم اسد بل دجی کل سوریه هاتبو مشاندن ده ویران بونه. ایرو گلک بالیوز و نونرین ولاتان دوی و کرنه ده آماده بو. براستی اف پشکریه که گلک مزنه جبو سوریه. ام هیویدارن کو انجامین و کرنا و نویسکه دوام پروژان ده خویا ببن کو جعالی دولتا سویسرای و تیم فینانسه کرن. او جلا انجامین و کرنا و اوفیسی ده پروژین کو دولتا سویسرای فینانسه کده خویا ببن. او نهاد چند مهم پیش ده به ایزنا خودی لگل ریوبریه هفکاریا ناو دولتی تنگو تو بیش کرن. To partner with Syria differently. In line with the priorities of the Syrian government, لگوری پیشینهین حکومتا سوریه me çar warên hevkariyê diyar kirin. Ya yekem ew e ku hîn jî pêdiviyên mirovî, xizmetguzariyên sereke, binesaziya avê û ji bo kesên ku ji deverên koçberiyê vedigerin hene. A duyem jî warê geşepêdana aborî ye. Kesê ku her tiştê xwe ji dest dabe û vegeriyabe û bixwaze dikanekê vekê yan jî deyên werbigire. Me li gel hevbeşan projeyên ku derfetê didin wan ku dest bi karên bazirganiyê bikin, hemahengî kirine. Da ku bikarin rûmeta xwe û malbatên xwe biparêzin. their dignity back for themselves, but also for their families. And the last pillar. Stûna dawî li ser aştî û rêveberiyê ye, edaleta veguhêz û dosyeya kesên winda bû. Swîsre dikare wek pirek an stûnekê ji bo komkirina civakê bi hev vekar bike. Ku birîn hîn vekirîne û em wan nabînin. Bêguman em avahiyên wêrankirî dibînin, lê em giyanên êşandiyên mirovan nabînin. Ji ber vê yekê em ê gelek beşdarî vê yekê bibin û ji bo me girîng e ku ne tenê li paytextê, lê li deverên cuda yên li seranserê Sûriye jî bixebitin. وسويسرا يعني كان شريك يعني كان يساعد سویسرا د دمên dijwar de hevparek bû ku alîkariya Sûriyan û ciwanên Sûriyê dikir wezgeş bînim. Îro bi vekirina vê nivîskehê em hêvî dikin ku di pêşerojeke nêzik de bi îzna Xwedê vekirina nivîsgehan balyozxaneyên din jî bibînin. Ev tê wê wateyê ku Sûriye vegeriyaye nav malbata navnetewî û ev yek piştî 14 salên şergirîng e. Ez wisa difikirim ku pêwîstiya Sûriyê bi vê hevparî û dostaniya ji welatên Ewropî û welatên Erebî heye. Lê bêguman ya herî girîng ew e ku ev yek hêviyê di dilê Sûriyan de çêdike û ev tiştê ku em bi tevahî dibînin. Berê di dema şer de nûnertiya miroviya Swîsreyê li Sûriyê hebû û li hemû parêzgehên Sûriyê projeyên geşepêdanê dihatin cîbicîkirin. Niha vekirin tê wê wateyê ku dê cîbicîkirin û fînansekirin rasterast ji bo Sûriyê ji bo Şamê bêşandin. Cewhera projeyên ku tên cîbicîkirin û hevkariya ku dê di navbera hikûmetên Swîsrê û Sûriyê de çêbibe, biguhere. Bi rastî gelek proje hene û gelek hevparên me li ser erdê hene. Me karî ji ezmûna xwe ya miroviya berê sûd werbigirin da ku li ser wê ava bikin û projeyên dem dirêj pêk bînin.